Bê dudilî, bi gurmistikê wan bişînin cehennemê, bişînin dojehê. Ez vê govkinê rast vîdokî hatim radibin xebera ji Îlham Ehmed re dibêjin û ji General re dibêjin vê ziman xwarina. Demê ku mesele yek ji partiya re xebera bêje, yekê bêje ku mesele siyasî ye, yek jî partî hez dike, î din ji partî din hez nake, yekê çavî xwe damrîne, qulaqê xwe bigire. Lê temê lê demê ku mesele bigihîşe kurdiyetî û xeber ji jinê kurdan re were gotin, ev yek nayê qebîlkirin. Demê ku xeber hona bi dîrekt yanê rû bi rûyî te ji kurdan re were gotin, vê gotina nayê qebîlkirin û bi taybetî ji jinê kurdan re xeber re dibêjin. Wê kesna bibin mehkemê. Hikûmet hewna ceza kirinî ceza kirine. Ceza nekirin hûn ku derê rast wana hatin bi gurmistikê wan bişînin dojehê. Bi gurmiş bi gurmistikê wan bişînin cehennemê. Ji ber ku xeber ji te re dibêje, ma ne tu kurd î. Madem ku tu kurd î dibêje kurd xeber ji te re dibêje. Her yek li ku derê rast wan hatin bi gurmistikê bişînin cehennemê. Lê berê gî hikûmet karî xwe ku wan ceza bike. Lê heger hikûmet bi karî xwe re nebî, bi gurmistê xwe bi karî xwe rabe.